Dîsa em bi we re ne bi xelekek nih ji bernamê Lorîn û em her berdewam in li herema Botan li herema Dêrikê. Xeleka me îro sîwana stran û dengbêjî û folklora Dêrikê ye, Sirîlî. Ka em bi hevdû re binerin bê Sirîlî çi ye? Ey lê min got ez ê rabime vê sibê vê sibekê herime li serê çiyayê cûdê min ra da bisekinêm. Ey lê min got rojê sê cara destikê xwe bi lingên rabenî xwe dikêm. Ey lê çawa kopekê mêrê pîsê xirabê dest avêtî kopanekî ji va kopanî darî dar kenêre. Wê lê destê min Evdala Xwedê dabû şikandibû cihê xirxalan û guharan û gustîlaya. Wez Evdala Xwedê nizanim girêdana qerepûjî çi tewnî çi têlê girêdim hey hey li min o Heyda rabe te xizîm şorê hey belê te mala min ê wax Ey û min got îro peyza gelê min dest dabiye. Wala çawa min evdalê Xwedê nekiribû kar û barê her sê min kir zivistanê hey li min o. Elê min got cayê jî di mirada ji me xwe edalê xwe de dixwaze ji min ji gê ji mora wanê ye û wela cayê şingala mala xwe yî şewitî vê sibê ji me evda wa alê xwe de dixwaze tavê reşî ji hîr hîr baranê li min Ey lê min dî kurikê ye û sê denga li keçikê dike gazî dibê heyla te malî nermalî î Ey lê min got heta we min li ser war û war kozê biharê bo te deyne kir îro pê ve me helê devjev berdanê êl û irbanê mala bavê min Evdala Evdalî Xwedê giranê wê barkî nehatîne danîne ser war û war kozê zivistanê yê. Lê belê ji xêreka mala Xwedê re wet evdalê Xwedê bo ba ma dîkekî ji va dîkê porê min ê çewa ji ber hewt hewta tajî tolê nêvcîvana a ey lê min ê baz bida min ê xwe avêt ba hewînga kafir dewrê kafir zemanê yê ey lê min got zalimê zalim babê sal qulibî sala paş li ser min û te de hatî ey lê min got mihiga rojiyê nawelaya remezanê yê. Wey lê çawa şevika Leyletilqedê tu ji me evdalê Xwedê dixwazê cotê maçan û gezan û ramosanê hey hey le min o lo Ey derabe te xezîb şorê. Niha dem em behsa Serêlî dikin, Serêlî di herêma Botanê de Navekî xwe yî girîng heye. Serêlî xwe wata serêlî serê rê ciyên bilind rûl dara rêlê. Wisa bi vî şêwazî tê naskirin. Serêlî wata xwe ew e. Wek dengbêjî jî di Botanê de Bi derdorê deh 12 cûreyên dengbêjiyê hene, hemû jî di bin sêwana serêlî de tên naskirin. nav dala Xwedê lake lake. Lolo mîro dilê me avdala Xwedê lake lake. Xwedê agirkî berdê sûka Cizîra Botan ne cûzane û ne berbere û ne helaqe. Xwedê agirkî berdê sûka Cizîra Botan ne cûzare û ne berbere û ne helaqe. Serê delalê dilê min hatiye ez ê dilê delalê xwe gur nakim. Ax heta em herin nav keçikê va şikakay. Weyla li mijarê li te jarê Xelk û alemê girtibî dostik û yarê Tal û benxetê min û hakimê Cizîra Botan Ax wey dinyayê bîne yarê. Mîro buhare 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 bine ve beriye. Mîro buhare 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 bine ve beriye. Em ê derbas bikin kelhoka herbeyê Em ê derbas bikin çemê zihêriyê Wey dinyayê em ê rajin çeltikê hejariyê Em ê herin cem mîrê kurmanciyê botaniyê Em ê bêjin mîrê min û bide me dimihê doşaniyê Weyla li mijarê li tejarê. Xelk û alemê girtibî dostik û yarê lê Ax wey dinyayê tal û min xindê min û hakimê Cizîra Bota bîne yarê. Mîro buhare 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 Mîro dilê me avdala Xwedê bi hezêze Mîro dilê me avdala Xwedê bi hezêze Em ê agirkî berdê sûkaya mezin bi tewbê qumêj me. Em ê agirkî berdin banê xanê berê bûk û zavayay bi bûş û gelêj ve yey. Weyla li mijarê li te jarê yey. Xelk û alemê girtibî dostik û yarê. Ax tal û binxetê min û hakimê Cizîra Bota bî hewarê. Dibêje berê koçer diçûn zozanan. Ewelê biharî koçer digihan hevdu û diçûn zozana heta vî wextê salê. Dinya cemidî, berf dihat, nûka koçera xwe ji zozana berdan û dihatin beriyê. Vêca wextê diçûn erbanê koçera boş bî. Digihan kî gundî nav erdê wa dan, nav dexlê wa dan, nav ew wa dan derbaz dibîn û diçûn. Ew jî ketin ser rê de û meşîn gihan hidûdê Ehmed Begê. Gihan hidûdê Ehmed Begê, Elim ço ji Ehmed Begê re got ez benî koçer hatin wê derbas bibin zozana. Bêje ewî jî çend siwarê xwe rakirin Ehmed Begê hat pêşa koçera da danî. Pêşa koçera da danî te ew jî tê pêşa wa meselen wê bêja xwe ji wa bisînî. Mesela sed paza, 200 paza, 50 paza didin nav dexlê wa, diçin ser nav zadê wa, bêja xwe ji wa disînê pêşa wa radibê, pêşa wa diberdê. Ya Ehmed Begê hat pêşa wa de sekinî û erban jî welê tê Welê meyzan ya sibhanallah ji Xwedê re. Yeka di nav va de ye, yekî tenik e, xweşik e, weke berxikê ji vayê êmlika ye, pêl hêkê pepûka dike, hêkê pepûka di bin lingê wê de naşkin. Bijî halê lê meyzan di Ehmed Begê, got ev kî ye? Got ew Siltan ye. Got temam, min ti tişt ji we navê. Hûn ê Siltanê bidin min, Gerew heta hûn zozana vegerin. Ez ê bêxim di qel'eyê de. Xwarin û vexwarina wê deynim ber, heta hûn vegerin, hûn bên, hûn ê Siltanê bi xwe re bibin. Siltanê ji wastan bir qel'eyê de. Xwarin û vexwarin û hemî tiştê wê danî ber û Siltanê ma di qel'eyê de. Siltanê jî Dergistiya Xelef Begê ye, pismamê xwe ye, Xelef Beg bi xwe eşîra wî boş e, yanî heta tu bêjî dergistiya pismamê xwe ye. Dibêje kurekî Ehmed Begê heye, yekî serî wî wek serê kerekî ye, dibêjinê langor, jê mekruhtir nînin. Di dinyayê de jê mekruh nîne, serî wek serê kerekî ye. Ew du hevalê xwe welê di şari'ê de tên, çavê wî li şibakê dikeve. Wextê çavê wî li şibakê dikeve, bijê mirr tirp li erdê dikeve. Her du hevalê wî di beznê de viya lê diqulpînin, viya lê diqulpînin, rast dikin, hinek av tînin li wecihê wî dikin, radikin dibin malê. Dibin malê heta Rih pê de tê, berê xwe dê û dê çê rih bavê xwe. Bijî ya bo, bijî ha. Bijî ew kê di qil'ê de? Bijî kurê me ew sultan ye, koçera homan ye. Me gerew girtiye, heta koçer vegerin. Go bi Allah û emanullah. Ha ha aha niha te diçî. Tu sultanê ji min re dixwazî, tu dixwazî, tu naçî, ez ê cî de xwe şenix kim. Rawî bavê hat cem sultanê, go Ez dixwazim tu bê bîka min û ez ê te ji kurê xwe re bixwazim. Ay mala min ê langor bira zewican. Dibêje Siltanê ne hedar tê, ne tebat tê, nizanê çi bikê. Derî lê girtine, nikarê derkevê, nikarê xwe bavêjê, nikarê baz dê. Jê ew jî welê hûrik hûrik digirî di ber xizêma xwe de. Pîrek ji wir ve hat, hat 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 rasa şibakê. Got keça min, got ha dayê, got çima tu digirî? Got wela meremek ya me heye. Got tu ji pîra dayika xwe re bêje. Got hal û hewalê me ev e. Got ka tu mektûbî binivîse. Mektûbek Ji dilê xwe re nivîsî Siltanî û rahişt pencek zêr û tev li mektûbê berda dewa pîrê de. Wextê pîrê çav li zêra kir ji xwe ve ciniqî. Pek Godayê goha ku weda Xwedê li min ketibê. Ez nesekinim heta ez bikim eşîra Xelef Begê. Bijî nîşan kesî neke vê kaxezê bijî na. Dibêje pîrê dawa xwe kir devê xwe da û da ser rê. Da ser rê heta terqêna merxebê. Terqêna merxebê giha êla Xelef Begê. Sual ke ji disê sûtara go kîja ne konê Xelef Begê? Wa go ma tu korî hawê henê konê mezinê ziravê dirêj yê Xelef Begê ye. Go bila kurê bila bila. Yê welê zîvirî dinya tarî bî bêjê kon wextê datînin dora wî pîş dikin. Deqina germ bê. Cê pîrê jî welê li kon zîvirî hema xwe kirina vî pîşî de. Ê pêş xwe re da alîkî lê nêrî subhanallah ji Xwedê re xortekî welê sor, simbêlî sor, ti hêj mekarî lê mirê, devrûyî wekî yê keçika ye, ebakê sermekilî wê li ser mila ye. Ê pîrê jî di xwe re got ku hema bi Xwedê ji wê henê bivetir xilef vegê nîne. Bêje ma civata wî gere çar ji wir hatin, pênc ji wir hatin, deh ji wir hatin heta derengê şevê civat fişkilî pênc ji wê de re çûn, çar ji wê de re çûn, sê ji wê de re çûn ti kes nema ma xelef vegê. Ewî jî kar kir rahişt kurk û ebayê xwe bigirê xwe dirêj kir pîrê hema ji nav pîş derket got Selamu aleykum. Xelef vegê halê me jek kezebî qeta. Wê şev ev cin e, ev çi bertekinî ne şexilî hema ne berdî nekir destê xwe kir berîka xwe de û mektûb êxist destê Xelef Begê de. Ehmed Begê Xelef Begê xwend ay ho wê sibê dergistiyayî bibin. Bêje dayê te zadek xwariye bêje bi xwedê sibê heta niha zerê de hatime ne nan û ne av devê min neketiye bêje çû pîra diya xwe rakir wekî feqîr e û ji vê sibê ve xwarin nexwariye Parîk nan jê re çêkir, bijî cawî rabî xwarin jê re çêkir. Xwarina xwe xwar ew jî xwe li wê dê dirêj kir. Ehmed Begê, Xelef Begê di fecrê re dengê xwe li eşîrê kir, fêris û pêlawan rakirin û berê xwe da eşîra Ehmed Begê. Bêjê nesekinî heta şûn wê dê. Ilim dan Ehmed Begê. Got nesekine. Tê siltanê ji me re bîne û yan ji me re derkeve şer. Got vir de wê de kû de bîka min e. Ez nadim. Bijî kerem ke ji me re derkevin şer. Siltanê, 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 siltanê oy o siltanê, siltanê, siltanê. Şarê Bazînê şarekî wê di wê da Şarê Bazînê şarekî wê di wê da oy û bejna Siltanê tak rihana di mêrgê da oy û midî Siltanê bi tepa bi şeqama li çokê da li kabê da oy. Wela hêstira di barînê weke bê û baranê di ser bejnê de oy û dibê bila mala bavê min ê xirabe bê konê pismamê min ê şewitî bê oy agirekî pêto gurî bikeve mala Hesên Begê de oy erê çawa wezê kirima bertîla koçerê Hesenan û Heydera wezê êsîr danîme di kelhê de heta salekî dî koçer vegerin di deştê de oy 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 derrabe ez êsîra destê gêwirê. Şarê Bazînê şarekî li wî banî Şarê Bazînê şarekî li wî banî û min dî Siltanê bi xwişika cila sebeta çeka li ber xwe danî Girê dabû kirasekî torê tor ketanî Serda berdabû zibonekî şamî. Girê dabû qeza qendelî eraneka zêra di pozê xwe de danî û dibê bila mala bavê min ê xirabe bê konê pismamê min ê şewitî bê oy û agirekî pêto gurî bikevê mala Hesên Begê dayê. Erê çima wezê kirima bertîla koçerê Hesenan û Heydera heta dîsanê koçer vegerin di deştê de oy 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 derabe wezê sîra destê gêwirê. Dibêje şer kirin heta gihan divê qel'ê heft pismamê Xelef Begê hatin kuştin. Bije derê qel'ê şikandin, siltanê derê xistin. Şarê Bazînê şarekî baqotirî wî û bejna siltanê tak rihana xweyî kirî. Gender li basê nemirê edeb û lê kaxeza Semerqendî ye oy. Em bêjin Serêlî wek sêwan e, wek dara darekî cihekî bilind e, çiqilên darê jî Cureyên dengbêjî tên naskirin, em bêjin payîzûg in, heyranûg in, xizêmûg in, lavij in, bûrûte ne, stranên şeran e, yên şînan e, yên şahiyan e. Êdî ev narînok yên yên li ser zavan e, yên şahiyan e, li ser palehiyê ev çiqilên çiqilên wê dara me got serêlî ye. Wey lal bin xerîbê bê tal û nesîbê Xwedê neke kes bê xweyî bê Bê tal û nesîbê Xwedê neke kes bê xweyî bê Xerîb ka Xwedê me delala Xwedê me Xerîb ka Xwedê me delala Xwedê me Bindara guzê me bi hesreta mala bavê me Bindara guzê me bi hesreta mala bavê me Wey lal min xerîbê Wey lal min xerîbê Bê tal û nesîbê Xwedê neke kes bê xweyî bê. Bê tal û nesîbê Xwedê neke. Serêlî jî piranî stranên wê ew stran ê ku çîrokê wê heye. Ê ku çîrokê wê yên hezkirinê hene, ê ku çîrokên şerê şer e, ê ku çîrokê meselan em bêjin kuştinekî bi êş e, mirinekî yan jî mirinekî bi êş e, çîroka wê heye ji wê re tê gotin serêlî. Smaylo way way hawaray Belê malê xwe balê de malê me bar kirine wê dayne wê semlanê Belê şade şîdê û melextiyarê gelek hêne Belê sê denga ban dike bêje sewda mala Xwedê û ser riho canê min ketibê. Lê Smayîl Axa ê wê ser min re ne marê ne kovarê lê vê hawarê ê wey hawar wey hawar wey hawar e. Piranî dengbêjiyên Botanê ji xwe serêliyên wê, heyranokên wê û payîzikên wê piranî ji Destanekî hatiye, ji çîrokekî hatiye. Stranek wisa tu bêjî bi zanebûn hatiye çêkirin, du kes rûniştine kam stranekî çêkin ne nîne. Ji ber ku di di Kurdistanê de dîrok û nivîsandin û destane bi qelemê nehatine nivîsandin, bi êşa dilê Dayikan, piranî ji xwe dayikan strane û bi êşa dilê dengbêjan em bêjin yekî li cem wî qedirnas, qîmetê wî heyî wefat kiriye yan jî di bûyerekî de jiyana xwe ji dest daye yan jî şerekî çêbûye yan jî talanekî çêbûye yan jî ji bo hezkirina xwe êdî bûyerekê bi êş ser de hatiye ewa kesana jî Bi êşa dilê xwe û hûnan dîne û gotine nifşekî daye nifşekî heya roja îro hatiye. Ew dengbêjî jî bûye milkê vî gelî. Ew dengbêjî ji ber ku çîroka wê heye mayînde bûye heta roja îro her diçe xweştir dibe ji ber ku çîrokekî wê heye. Kariye muxatabê hestê gel bike, hestê kesê guhdar dike, hestê kesê dixwazim bêjim. Wisa heya roja îro ev serêlî maye û her dewam kiriye. Serîlî sîwana hemû stran û dengbêjiyê Botanê ye. Di serîlî de stranê heyranok jî tên gotin, payîzok tên gotin, dengbêjî tê gotin, stranê şera tên gotin. Bi taybetî jî ev rengana bêtir di dema civaka de, bêtir di wexta çile de yan jî kê di wexta buharî de, wexta diçin buhariya li hevdû dicivin, Her dengbêjekî rûniştî ya stranbêjekî rûniştî bi rengekî strana dibêje, ew jî jê dibêjin sirîlî. Lê lê li ber felekê dilikê min evdalê xwedê min got li ber felekê. Helekê. Aynê esba bînin zîna deynin ser kêlekê. Ayê belê seydikê min birîndar e. Ay Xwedêkî hûn ê bibine bajarê vê binxetê. Birîna seydikê min e lê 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 derba vê tifekê Birîna delalê dilê min o min got derba vê tifekê. Ay dîtina min û Seydikê min çi roja qiyametê. Ay dera ve Seydiko Seydevano min got piçûka tifalo dengbêjo bilorvano. Ey şalo şapêk Ey delalê bergizê va nêryanoy Ay de bila bavê te kor bibe Ay delalê her du çavanoy Ay de çawa bavê te herê nava her du dizeryanoy Ay de rave seydiko seydevanoy. Xanî kesek digemne lê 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 li pişta cûyê Xanî ke delale dilê min o min got pişta cûyê. Ay deyr û sêrûje seydikê min zavaye Ay Xwedê gîhûnê bibine vê serçûyê Ay belê delalê dilê min birîndar e Ay Xwedê gîhûnê bibine vê serçûyê Ay dera besey digo seydevano min got piçûka difalo dengbêjo bilorvano Ey şalo şapêk Hey delalê bergîzê van nêryanoy. Xanî kesek dikevne lê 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 pişt mizyefê Xanî ke delalê dilê min a min got pişt mizyefê. Ayûnê deryê û dê li min vedin aliyê vê qubletê. Ay belê dotma ma reben tê derûniştiye weke hûrikî vayê ji cinetê. Ay pîroz û bimbarek bê. Ay delalê çiqat cilgê bîkaniyê li bejna te tê. Ay dera ve seydigo seydevano min got biçûka difala dengbêja bilorvano Ey şalo şapêk Hey delalê vergizê van êryanoy Ay de bila bavê te kor bibe. Ay delalê her du çavanoy Ay de çawa giriyê te ay de çawa giriyê teyran û tuwarê serê çolê. Dengbêjiya me got ya Seydigo ez hinekî çîroka wê jî bêjim. Ji bo demê mirov dengbêjiyekî bêje, mirov çîroka wê jî pê re bêje, wê bêtir kesê temaşe dike yan jî guhdar dike wê wê bikaribe jê hez bike yan jî guhdar bike. Seydiko di Kurdistanê de di nav Kurda de em bêjin demê kesek dibe zava. Kesek dibi zava, niha em bêjin di vê serdemê de kesek demê dibi zava diçe şehr el esel yan jî diçe ji xwe re piştî daweta xwe diçe 10 roj yan 20 roj yan mehekî diçe cihê keyfê êdî ser behrekî bi êdî bajarekî xweş bi êdî ji bo zavatiya xwe wek şehr el esel jî re dibêje vir. Di Kurdistanê de demê kesek wê serdemê demê biba zava ji bo xwe îzbat bike, ji bo bêje ve ez ew zilam me ez gihiştî me vê astê ez bikarim bibim êdî zavatî bikim. Wê demê nêçîr hebû. Seydik û daweta wî ye. Ez bawerim dawetê wê demê sê roj in yan heft roj in. Seydik û jî demekê şêvê guhdarî dengê bavê xwe û dayika xwe dike. Dibêje sibe daweta Seydik û em bavê wî jî dibêje ez ê biçim paz kîvî nêçîr bikim ji bo mêvanan. Seydiko ji deng dikî Seydiko dibêje bavê min neçe sibe zû ez ê biçim. Mana ez zava me ez gereke biçim. Ew jî sibe zû diçe ser kaniya gund cilê kûvî li xwe dike. Ji bo kamuflaj xwe kamuflaj bike wek kûviyekî. Ji bo kûviyê were ser avê ji bo jê netirsê. Ew jî nêz bibe êdî nêçîra xwe bike. Diçe ser avê sibehê zû dayika wî jî şiyar dibe Bavê wî hîn xew de ye. Dayika wî şiyar dibe diçe ser avê, ser kaniyê biçe avê bîne. Dibîne paskûvî li ser kanî mixel hatiye. Di zêvire diçe ji hevjînê xwe re dibêje, dibêje we paskûviyekî li ser kaniyê mixel hatiye were ji bo tu nêçîr bikî. Bavê wî jî diçe nêz dibe û tifenga xwe dibe diçe davêje Lê dixe wê ji wê girî de dixirêgîne tê diçe fekê, diçe ser biçe pas kûviya xwe bîne diçe fekê li kurê xwe xistiye, li Seydiko xistiye. Dibîne Seydiko êdî Seydiko kuştiye. Ev stran bavê Seydiko êdî li ser Seydiko dibêje, êdî êşa wê heye li ser kurê xwe dibêje ew qas bi êş e. Ev dengbêjî ha êdî li ser Seydiko tê gotin. Çîroka wê jî ev e. Hey lê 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 Hey derave dinyayê pêçî fenayê ser xwe re cindiyo valawayê. Xay. Erê hesama dîna lo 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 Erê hesama min go xîlî secara li me xîlî Here min go xîlîkî hesamê waxê derketin ber warê jîrî Didîrî hemî xestîrî heylo Erê kesê dewrê zemana nedîtiye Xesî birazî ji mamê re her nexwazgînî Hey de rabe dinyayê pêçî fenayê Ser xwe re cindiyo valawayê. Erê hesama dîna lo lo la la lo lo Dewezê xalo nîşana ji gerdena te helînê Wextê biçim welatê xerîban û xurbetê Wezê te li bîra xwe bînê Hey derave dinyayê pêçî fenayê. Niha çanda kurdî çandekî bi rastî resen e û çandekî ku balkêş tê xuyakirin. Em bêjin çi bi civatê xwe bin, çi bi cil û bergê xwe bin, çi bi dengbêjiya xwe bin. Çandekî resen û çandekî wilo zengîn tê. Dengbêjiya me jî bi rastî ez dibêjim ne weke ti çanda, ne weke ti dengbêjiyên ku em bêjin civakê dî tên gotin. Çanda me tiştekî resen tê, tiştekî waqiî tê. Tê de dîroka me tê naskirin, tê de bûyerên serpêhatiyên ku me me kurdan jiyan kirîn va dengbêjiya de hatine xuyakirin û hatine parastin jî. Îro ji me jî tê xwestin ku em va dengbêjiyan vê çandê em berdewam bikin û ku ev reseniya me, ev çanda me newê windakirin û em nifşekî derbasî nifşekî bikin û ev erkekî li ser milê me ye ku em em vî karî bikin. Serîlî wekû me bihîstî û bav û kalê me ji me re gotîn. Serîlî ew jî cûrenî yê stranan e, yê tin gotin. Wekû em bêjin payîzok, xizêmok, heyranok û heyran û ev cûren yê strana hemî jî bin sêwana serîlî de tê gotin. Yanî serîlî yanî wekû tu bêjî serê girekî cihkî bilind gava rûl lê çi dibe rûl serî rîl rîl yanî wê rêlê behsa serîliyê tê kirin. Wekû sêwana wê ev stranên hene ev dengbêjiyên hemî xwe bin wê ewê de digire. Yanî ev sêwana wa dengbêjiya hemiya ye. Em dikarin behsa serîliyê vê bêjin gorî gotîn bav û bapîra te dî berê çi digotin Digot kaş me re serîlîkî bêj. Gava digot serîliyê bêje te dikarî heyranjaro bijî, te dikarî payzokekî bijî, te dikarî lavej bêjî. Ji bo ev hemî yanî beşin wê ne yanî wekû çiqilên wê ne ew sêwana wa ye yanî gava digot serîlîkê bêje te dikarî wa hemiya te tişta te dixwast te dikarî wa bêjî yanî. Dema me niha de çi dibêjin dibêje kaş me re mewalekî bêje. Yanî demê re hîdî hatine guhortin, tişt hatine guhortin. Yan demekî gotin dengbijî kiş me re bêj. Piştî dengbijî bê çi, bijî kaş me re mewalekî bêje. Ema berê yanî em bijin sedê sala gotin serîlî, kaş me re serîlîkî bêje. Ew serîlî, ev dengbêjinê hemî te dikarî tu bêjî. Yanî nedigot kaş me re mewalekî bêje. Hingî mewal nebî. Nedigot mewalekî. Mewal ez barim gotinek ne şaş im gotinekî erebî ye jî. Gotinekî erebî jî rastî jî gotinekî erebî ye. Ema berê got ka serîlîkî ji me re bêje yan dengbêjîkî bêje. Êdî demê re got ka dengbêjîkî jî bêje. Ew dengbêjî dikarî mesela va corên stranan bêjî. Ema niha bûye çi? Jî ka ji me re mewalekî bêje. Êdî ew mewal jî yekî de sewdên ber goxa heyranjar e bêje. Ew xwe beşên serîlî ne ev hemî jî dikarî bêjî serîlî. To rabe wê rabe rabe To rabe wê rabe rabe yeman To rabe wê rabe rabe. Kofê berde ve şara ve yeman Paşo te dinya xirabe. Kofê berde ve şara ve yeman Paşo te dinya xirabe. To rabe jevê razanê yeman To rabe jevê razanê To rabe jevê razanê yeman To rabe jevê razanê. Û melhema li ser kitanê yewman Xezal meşyan seyranê. Û melhema li ser kitanê yeman û xezal meşyan seyranê. To rabe şevê nevînê yeman. Belê. To rabe şevê nevînê. To rabe şevê nevînê yeman. To rabe şevê nevînê. Û melhema li ser bêrînê yeman. Xezal meşyan şevînê û melhema li ser birînê yeman Xezal meşyan şevînê. Belê temaşevanê me ji îro dîsa em hatin dawiya xeleka xwe ji bernameyê Lorîn. Heta xelekik di û rengekî ji rengê çanda Botanê bimînin di xêr û xweşiyê de û rojên geş û azad. Bi xatirê we.